Gelme rojeke eviniye bu Xwedê daînata. Meh avrêl bû. Brûsk hefrengî diçirîsî. Barana mîna çîrokekê kevnoy xwe nû dikir. Balîndeya govendekê çarê Nîsanê girê dida. Xweza li benda parêzvanekê xwe bû. Civak li benda şoreşvanekê. Xwedê delîlê bêdelîla bû. Te got ez hatim bi hatinekê diljenî, dayika û vêj bi te kenî. Dîsa jî te qirêjahî li Kurdistanê renî û rêxistinekê zîz û ezîz bi ramanên xwe bihenî. Hêj di zarokatiya te da jî melayan jî digot, tu bi van hest û hizran dê bifrî. Loma pêngavên te mîna teyrên baz dinukilîn. Şaristan dengê te dihenirîn û diravperest dikuzirîn. Zanyaro piştî girtina te bû mirina narinca Elî. Nizanim bi hesreta nedîtina te gora çendê dihat kolan. Êdî şevan balgeha xema radêxistin berbanokan. Nîvco ditayîsin piştî te stêrk. Keservaniyek da diriştin kulîlkên bihara. Min jî qaz û qulungan ra, min jî heyetên sulh û mesulhetê ra got, ka çavê min li vê keştiyê bikin. Hûn bi dilovaniya dildara kin, hûn bi serê pêxembera kin, hûn xedrê li min nekin. Guhê min li bagera spêdî bikin, dilê min hûbra pênûsê reş kin. Rom bêvav e hûn jî dizanin, hûn li me negirin vê babetê. Ew xweşmêr e yê ku me şiyar dike ji vê êşa sekeratê. Zanyaro dêbila ez bilbilek bama li ser hesinên parceya te, belku wê demê min bi dengê xwe ve kena te ya eşqperîstî bidîta. Belku wê demê xezalekê kûvî di dilê min da çargav biba. Belku wê demê dîn bi îmanê ve hatiba şuştin. Geştiyeke nûhî li me peyda biba û xelîçiyayê Kurdistanê da daba. Belku wê demê bahoz ji demsalan veketyaban û gotarên te li cîhanê gêrand ban. Belku wê demê da li ser binê xwe bihejyaban û bêhna nêrgizên Zagrosê da weşyaban. Zanyaro min xwe bi elma te têr kir. Min sond û ehda dozan ji ber kir. Min xwe kire şoreşker ji bajarê te kir. Biryara te cuda ye, çavên te ne hevalê çû çava ye. Duriyên te mirov dibêje teraşên gulbeyera ye, çûçik ser dixwînin mîna sala ye. Pirça te spî ye, mirov dibêje befir barya ye. Zanyaro spêdî û sihar e, şewqa tavê daye ser zinare. Wallah eger tu hebî pêl heftrihin ji gîl û giyayan ra cejne, sewal dibên bihare. Ku tu nebî mêrxazo, kes nizane ev çi hal e. Tûbe nake bêbaxtî, dest û pê sistin dijmin li me hare. Zanyaro ev dengê hedbanî dewrêşa evdî ye tê li ber min. Ez ê bibim keştî, tu û derwêş pêngav bi pêngav bidin ser min. Behsa xaz û daxazên xwe bikin li gel min. Behsa evîna resteqîn bikin li gel min. Xazî min doşeka mêrxazan di heman teşiyê da birista. Xazî min bi dara mirazê ve hêzkek mezin da xista. Min ji stêrkên heyvê ra şûrê tul hildanê bixasta û min bizaniya xwezaperestiya zend avesta. Xazî dewrêş bihata û li ber min rawesta. Xazî min rizgariya şengalê bi merasîmekî ku paxrewan jî di nav da bidaba desta. Zanyaro raz û niyazên te li kobanî binexşe. Ez dê bêjim ustan û nicaran daçê bikin kêl û ferşe. Ez dê ji oldaran bipirsim bila bînin dengê ji herî dengan bixweşe. Bila rakin sütunê biyê sütunên ji hemû sütunên din mezin û reşe. Bila ji wan şehîdan ra bêjin bangê bi dengê Bilalê Hebeşe. Ez dê gazî Şêx Hadî kim bila vebêje mis'efa reşe. Bila bizanîbin ev paxrewantî be hel û helwesta te dimeşe. Zor spas.